Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê jî xebatên ku xizmeta yekîtiya Netewî çanda Kurd zimanê Kurdkê hat eldarxistin herî dawî li Amedê komxebata KCD ya derbarê zimanê Kurdî hat eldarxistin encamnameya konferansê jî hate eşkere kirin. Komxebata zaman anozde û bîstê Gulanê li Amedê bi pêşengiya KCD û hevkariya Tezepe Kurdî Enstitüya Kurdî ya Amedê komeleya nivîskarên Kurd û Eytîm Senê li salona Ahmedê Xanî pêk hat. Encamnameya komxebatê ji aliyê endamê komisyona zaman a KCD Osman Özçelik ve hate xwendin. Özçelik diyar kir li ser zimanê dayîkê gelek nîqaşên girîng pêk hatin û çar xalên serekeyên mijara nîqaşan û harêz kirin. Yek di zamanan de gringiya perverdehiye dido jibo parastina çant dirok undasnameya neteveyan gringiya perverdehiye sese bandora perverdehiye ya liser civake çar perverdehiye bi zamanı biyani jibo zarokan te çi vateye Özçelik balk şanser kadim bu nazmanı kurdi u hadavam kir. Gele kurt bi hezaran salane ku vi zamanı bi kartinin didin jiyandin u vedijine. Gele kurt bi zaman u taybetiyen xoyen din beşik u guman xodi taybetiyen neteveye kiye. Jiberveye ku dive neteveye kurt xodi her mafen neteve bu nebe. Özçelik got zaman bi mafya perverde dikare biji u peşkeve. Zaman sembola neteveyane ya her igringe. Kadehe kirina zamanan kuştina zamanane. Kuştina zaman uneteveyan jehevdu cuda binirkhine. Özçelik diyar kir ku konxebatê mafê perwerdeya bi zimanê dayîkê weke mafekî kolektîv ê bêynîqaş û jêneveger pejirandiye. Özçelik anî ziman ku politîkayên dewletên destilatdar ên asîmilasyonê û tinehesibandina cihêrengiyan bi berxwedana neteweya Kurd têk çûne. Di encamnameyê de jî dewleta asîmlekar tê xwestin ku dev ji xwe xapandinê berde û tê gotin bi kanaleke televizyonê bi dersên hilbijartî an jî bi qursên ziman pirskirêk çareser nabe. Di vê zimanê zikmakî jî dibistana destpêkê heta xwendina bilind di her pêvajoyê de bibe zimanê perwerdê. Qurs û dersên hilbijartî ji bo kesên ku dixwazin zimanekî biyanî fêr bibin gengaz e û zimanê dayîkê nabe mijara tercîhê. Encamname balê dikişîne ser xebatên destûra bingehîn û hadewam dike. Di makezagona nû de bi cih nebe makezagon nabe destûreke nû ya demokratîk. Ji makezagonên ku heta niha hatine nivîsîn tu ferqa makezagona nû namîne. Di komxebatê de ev encamên sereke derketin holê. Di vê hebûna gelê Kurd weke netew bê qebûl kirin û dîtin. Mafên kolektîv bên diyar kirin û li gorî statûyekê bên qebûl kirin. Di vê perwerdeya bi zimanê zikmakî di destûra bingehîn de bên qebûl kirin û parastin. Di vê hemû cudahiyên faşîst nijadperest ji qanûnan û pergala perwerdeyê bên derxistin û pêşiya pergala perwerdeyê bi bingeha mirovahiyê bên vekirin. Ziman mafekî xwezayî û zarûrî ye. Ev di heman demê de mafê gelê Kurd ê siyasiyê jî. Beli tamaşıvan heja naha endam meclisa daimi ye KCD u parlamenteri beri ye sirte Osman Özçelik serhata telefona meye li ser mijare eme bire bafın. Biraz Özçelik evar baş. Evar baş, merhaba juvarre. Beli merhaba juvarre. Du komxebata wede gelo xalin sereke yin derbare perskreka kurde xalin sereke çibun bi taybet xetereyin li ser zaman tiştê ku li wê derê hatin destnîşan kirin çi bûn û li hember vê yekê ji bo parastina zimanê kurdî li hember polîtîkaya qirkirin û îmhayê divê çi were kirin? Belê di mijara komxebata me bi girîngî li ser perwerdehiyê û tekiliyên ziman û perwerdehiyê bû. Di komxebata me de akademisyen, siyasetmedar, zamanzan, kesin ku bize mücadele ve tekrar ku tecrübeye muan hene emsel ve mücadele betir kurbun ve rehsinemeyen sivil demokratik ve grani lisan zamanı terverdehiye emravesyan zamanı dahi ki çiye
perverdehi çma dibe bi zimanê dayîkê bibe û giranî li ser vê emrawisyan tecrübeyê dinyayê me nîqaş kir li Amerîka Latîn, li Afrîka welatên din ev pirsgirêk çawa hatiye çareserkirin li ser vê du rojan kûr kûr fireh fireh emrawisyan derket holê ku divê bi taybetî kurdî zimanê kurdî giringiya zimanê kurdî û giringiya ziman ûneteve çi ye ew gelekî bi awayekî zelal hat destnîşankirin heke neteweyek hebe zimanekî wî heye ziman ûneteve bi heve girêdaye ji xwe ziman bi ramanê jî be girêdaye ku ziman bê qedexekirin raman tê qedexekirin ziman de qedexekirin hebûna neteweyekî tê qebûl kirin komxebata me ev tespît kir ku dewlet AKP kurdan ne weke neteweyekî wek bin neteweyekî wek di asteke ne neteweyî de di asteke jêrîn de şirove bike û bi çend xalan wan rawestîne belê hat diyarkirin ku gelê kurd ji xwe wisa ye bi careke din bi awayekî zanistî derket holê ku gelê kurd neteweyeke û mîna neteweyên dinyayê hemî mafên xweyê neteweyî hene û mafên neteweyî sereke jî ziman e ziman çawa azad dibe çawa ji holê rabûnê ji mirinê tê xelas kirin biriya perwerdehiyê ne ku mirov bikaribe li mala xwe li gundê xwe li kolanên xwe bikaribe biaxife ancî bi çend kursan ev pêwîstî naçe serî pêwîstî bi perwerdehiyeke zanistî ev daxwaz tebici u zaman dijî u neteweji pere dijî. Başe Birez Özçelik win bahsa giringiya perwerde ya zaman dikin. Hükümeta AKP jî tişta ku heta ana kiriya herî zêde tê gotin ku wek dersên bijarte. Yani kî bixwaze eger xwest dikare ku derseke wiha bibîne gelo ev yek têr dike eger têr nake divê tişteke çawa were kirin wê perwerdehî bikare be li Bakurê Kurdistanê pêk bê. Dersim bijarte dibe belê li Trakya dibe ew kesên li Trakya Edirne gava di dibistanan de bixwaze zimanekî dervên tirkî hîn bibin zimanê wanî dayîkê tirkiye bûye zimanî bi wî zimanî perwerdehê dibînin belê gava bixwazin zimanekî biyanî dervê tirkî hîn bibin dibe ku îngilîzî çînî fransî kurdî ji wan yekî hilbijêre ji wan re dibe belê ji gelê kurd re ji ber ku zimanê dayîkê ye zimanê zikmakî ye zimanê gelekî ye tu gel tu neteve navê ku ji bo wî zimanê xwe û zimanekî din bi hev re rûbirû bike û ji wan yekî tercih bike ev mafekî ji mafekî xwezayî wedetir pêwîstiyeke girîng e yani mîna ku tu nikare ji mirov re bêje tu dixwazî avê vexwe tu dixwazî vene xwe tu dixwazî hewayê bigire hem bêhna xwe bi hewayê bigire tu naxwaze negire tu dixwazî bijî tu naxwaze nejî mirov çawa nikare ji mirovan re wisa bêje mirov nikare ji neteweyekî re bêje tu dixwazî zimanê xwe hilbijêre tu dixwazî zimanekî biyanê hilbijêre ev xapandineke mezin e ev neheqiyeke mezin e ev biçûkkirineke mezin e ev tu awayî nayê qebûl kirin her millet her neteve di serî de divê bi zimanê xwe perwerdeyê bibîne a ji bo wî zimanekî dî ku bixwazin zimanekî din fêr bibe dikare tercîha xwe li ser ji gelek zimanan yekî tercîh bike ji bo gelê kurd divê bi zimanê xwe perwerdehê bibîne ji destpêka perwerdehê heta dawiyê xwendinê çebe divê bi zimanê xwe perwerde bibe ev mafekî ji xwezayî wedetir ne mafe ji maf wedetir
Bevisiye ke ihtiyacı ke. Be he buna gele kurd ve giri dayiye nasname gele kurde kesin kare bir jemut kuazın anna kuazın. Başlaş bu tevli günahı gele ekspas. Eğer götüne koyu davayı jem kınayan tıkarın bir girin. Pır kınayı beri. Med iro cibine çapen meniye ji diyar kirku. Ev jimere kareki jenegere. Yani em deb jivet nikarın verdin. Kaba MGV da xoza xo ve gerin na xo MG abuna xo ve gerin. MG abuna xo ve na gerin. Abuna me heye emne teveyekin u ne tenin sen zaman. Ne tevek mafe ne teveyeki çibeli dünyayı ni Vietnam'e, ni Çin'e, ni Amerika, ni İspanya ev gelinan. Mafe olan Çin'e gele kutçi mafe olan eve ve hani pek kemasi bir cihvere u Makezagonji tu astengiyan libervan mafat dernine. Makezagona kube amade kirin dve rin liber mafe neteveyi negre. Emna bejin bila bilav dike. Bila beje usa. Bele astengiyen ku hene hemya rakin u neteveyi kurt bir gece mafe koy khazayi bu hakkiriye emgeleki jikuraniya diroketin هزاران سالان به زمانی پروردگاری هاتیه کردن هاتیه نویسین به تباهی از زاروای مخواه لگل هزار زور و زحمتی پاراستیه امجویا برناز نه باش تبه گرد تونه یه جبه اوجه این کارمه یه یعنی امجویا خدا که کس نکار این کارم اجنه بخواده بله باشش بود تبلیبون آقای گل اکسپاس و برفرهی نرخان گل اکسپاس